Belê xwişk û birayên hêja, du eşîr hene. Eşîra Bizina û eşîra Kizina. Eşîra Kizina mala eşîra Bizina xera kir. Heqê wan û mafê wan û her tiştê wan xwar û pêl serê wan kir û tiştek nema bi wan nekir. Lê musîbet ser vê musîbê de birayê delal xwişkên hêja, jinê eşîra Bizina, jinê wan heşa, qeh bikin ji bona eşîra Kizina. Jinê eşîra Bizina dibê Xwedêyo em yekî bigirin Mêrkê bigirin ji eşîra Kizina. Jinê eşîra Bizina. Guhimeyekî ji eşîra Kizina pişta serê wan bixwerînê yan bifirkînê, gote dît cih de heşe derpê danîn. Wey tû li şeref û namûsa qewmkî bê ku qewm bênamûs bû, bêşeref bû û bû qonek û qonekê di ber qoneka de ma û zanibin ew qewm ti car bi ser nakeve her û herê bênamûs bimîne. Her û herê qonek bimînin û ne'let û sed ne'let li pîrek û jinê eşîra bizina bin. Bi rastî got ne qeh bûna û ne kerxaneçî bûna û ne layîqî wê qehbîtiyê bûna û nabûn qehbik. Silav û rêz ji bona her jineke baş, ez ne jina re bêjim, bes ez ji eşîra bizina re bêjim, ji jinê eşîra bizina re ku vê qehbîtiyê dikin û vê bênamûsiyê dikin, piştî vî qet tiştê ku bi serê wan tê û dijminê wan û neyarê wan ji hemû mafê wan ew kuştina û ew hema tu bê çi çi nayne serê wan ya qewmê bênamûs.